Îsraîl ragihand ku êrîşên wê yên dawî li ser Sûriyê derdora 75 deqeyan berdewam kir û diyar kir ku êrîşa wê bi riya topan bû ne bi riya balafirên cengî yên Îsraîlê bû. Malpera Dîpkaya Îsraîlî diyar kir ku êrîşa wan ya herî mezin bû ji vî cûrî ku bi riya topên Lora û Spike hate encamdan û 15 bargeh armanc kirin, piraniya wan bi ser mîlîsên Îranî û Hizbullah ve bûn. Her li gorî malpera navborî ku deverên ku hatine armanckirin ji çiyayê Şêx dest pê dike heta navenda serkirdeyên Îranî li bajarê Izre li gundewarê Der'ayê. Her wiha navborî wêneyên deverên hatine topbarankirin belav kir. Ji bilî deverên navborî, bajarê Zebedanî jî hate armanckirin bi taybet li ser riya di navbera Şama paytext û Beyrûta Libnanî, ku gelek bargehên serkirde û rahînan û enbarên çekan yên Hizbullaha Libnanî li xwe digirt. Her wiha bajarê Kiswê li bakurê Şamê jî hate armanckirin, ku topên Îsraîlî navenda serkirdeya Îranî ya sereke li Sûriyê armanc kir. Ji bilî armanckirina navendên du lîwayên artêşa Sûriyê, ji ber rola wan ya sereke di birêvebirina çekdarên Hizbullah û mîlîsên Îranî li Sûriyê. Malpera Îsraîlî di dawiya raporta xwe de eşkere kir ku navendên lîwa a 90 li Qunêtra û lîwa a 112 jî hatin topbarankirin, di encam de ziyanên canî û madî mezin ketin. Îsraîl beriya niha bi dehan car êrîşên asmanî li ser navendên Îranî pêk aniye wekû gavekê ji bo rêgiriyê li berfirehbûna çekdarên Îranî li Sûriyê ku Îsraîl û Amerîka vê yekê li dijî berjewendiyên xwe dibînin.